Xweş nebin vê eydê ji wer got. Wele çavê me reqetiya. Zarok daxwaza cilên nû ji bo cejnê dikin lê bavê wan nehat û ji wan re nekirî. Bira bes carekê bira şorê bike bira wer di hepsê de be. Ez nizam sax e ez nizam mirî ye. Leyla Kurdeke Reqa ye. Dema hikûmet derbasî wir bû bi hevjîn û pênc zarokên xwe re direve. Lê li ser rê dikevin pêşiya wan de. Ber çavê zara ezibandin, qurşîn nigî wî de lê xistin, pişt re xeberê min jê çênebû. Xortê Kurda bûn, gî cilê eskerî bûn, sisê jî ê cilê medenî bûn. Destê wan paşê de girê dan, çavê wan girê dan, kevira kuştin, wela li ber çavê min kuştin. 25 xortê Kurda li ber çavê te kuştin. Erê. Mira guhara, mira guhara eşayîr bûn bes ê dinê hat xwe giyan lêkê. Hikûmetê, Emnul Am. Mira guhara zarê xwe xelas ke, em kê zilim te ji bikuş. Bes e, bes e, em mirin, bes e. Wê li ser riya Reqa bi çavê serê xwe dît hikûmetê 25 şervanê Kurda kuştin. Hevjînê wê jî daxistin û birin. Lê ji wê rojê ve ew nema tiştekî li ser wî zane. Lewma her dema hêsîr tên berdan, diçe ji wan dipirse, Gelo hevjînê min jî nebû re bû li hepsê? Mihemed Remo di heman roja ku hevjînê Leyla hatibû girtin ew jî tê girtin. Lê niha di proseya pêncem ya li hevguhertina dîlan de ew û 87 kesê din serbest hatin berdan. Lêxistin bû, kehreba bû, me kehrebe dikirin. Hemû tiştî me kirin wala. Me diştin em mêj bikin. Yani me mêj nedikir jî, mêj nedikir jî lêxistin dixwarin, kehrebe dikirin, yani hemû tiştî wa dikirin. 1145 dîlên HSD yên ku li cem hikûmetê bûn li gorî amarên fermî hatine berdan. Lê Kurdên windayî ne tenê ev in. Ne tenê Leyla, bi dehan malbatê din îro dilşikestî vegeriyan malê tiştek li ser zarokê xwe nas nekirin. Ku tê texmînkirin bi sedan şervanên Hêzên Sûriya Demokrat hîn li cem hikûmeta demkî ya Sûriyê girtî bin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Hesekê.